Li aliyekî berxwedanî, li aliyekî jî keda dayikan. Bajarê Kobanê di dorpêçê de ye, lê parêzvanên zarokên vî axî jî parastina wê dikin. Li kêleka wê jî dayik xwarinê ji bo şervanan, ji bo parêzvanan, ji bo dayikan amade dike. Merheba ji te re anê. Elo sehla. Qewet bê, qewet bê. Sax bî elo sehla ser çavan. Va we kî çax va de dest bi xwarinê kirî û ji bo kê amade dikine? Walla em me donî va dest xwarinê kirî, em şervanê xwe re çêdikine, şervanê kolan re da, yanî ji xwişkê xwe re, ji birayê xwe re em xwarinê çêdikine ji bo taqan û ji bo kolanan em xwarinê ji wan re çêdikine ji bo wana jî kedekê didin da taqan de, di haretan de kedekê didin em jî ji bo wan xwarinê çêdikine. Hûn wekû dayik hem li kolanan in hem jî beşek hatine vir e. Erê em beşekî li kolanan parsinê xwe dikin û beşek jî em xwarinê çêdikine. Yanî çi ji me bê xwestin em ê wî bikine. Heta niha xûn me de heye çi Kobanê bê xwestin em ê alîkarê wî bikine. Ev xwarin we ji kur anî derfetê Kobanê jî kêm in dorpêç jî heye çî li ba we heyî we çêkirî? Walla çî ku li ba me heyî em ê çêkine heta ku tişt li ba me diqede. Îşallah jî tiştek naqede tişt hene em ê xwarinê ji bo şervanê xwe çêkine. Hîsarê de xwarinê ji hevalê xwe hundir bajêr de çêdikine î hatî î parêziya Kobanê dike. Hevalê me yê ku di bajêr de hareta diparêze em di xwarinê ji wan re amade dikin. Çi hevalê şervanê me hene em ji wan re amade dikin. Yanî çi çeperê şer de ye ku çi ê hareta diparêze ê ku derve li şer de em ji wan re amade dikin dişînin jî. Em gî zarê me ne ê ku êvarê derdikeve parsina meskê ê zarokê me dikin em ji wan re amade dikin vê xwarinê.